hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Em partiya xwe partiya kurmancan. Bi partiya xwe. Navê dikarî bêjî? Navê partiyê. Dem Partî de em bi Dem Partiyê. Ji bo çi tê bi Dem Partî? Bu vicdanê xwe min bidî. Tê bidî kîjanî? Aynî Dem Partî ya me, görüşa me belî, riya me belî, çizgiya me. Jê şonda em Kurd in, Kurd hatine dünya em ê bidin zimanê xwe. Em ê bidin partiya xwe. Partiya te kîjan e? Dem Partî. Em din zimanê xwe. Doğuşta berê em wê ne yanê. Dem Partî. Kurdin em ê bidin xwe. Em me eva dewleta eva Türkiye me xelas kiriye em niha bûne vî memleketî me re dûn niyê vî memleketî nînin. Suriyelî, Îranlî, Iraqlî têne vê derê done xweyê Türkiye em jî bê xweyî ne. Sew hewina xwe em ê bidin xwe. Dem Partî. Çima tê bidî Dem Partî? Dem Partî ya partiya me em kurmanc em di nebûye. Heta naka me zulm dîtiye em îro jî partiya xwe re devamlî bixebit. Yani heta destê me bê em ê bine partiya xwe. Dizîbûnê ve, herambûnê ve her tiştî didizin. Çi qaç dikin nikar destê me dexin vira. Bir ancak kayyumê deste ra zor bayî idara millet destê millet digirin. Ew e yani başka nikare destê me dexe vira. Heta xûna me hebe jî em ê bixebitin pê re partiya xwe re. Destê me bê. Zaten em Kurd îdare nakin. Ez ê me Kurdê xwe çi dibe bira bibe. Tu navê partiyê jî dikarî bêjî? Navê partiyê dem e. Eger em yek bibin yê zaf xas be. Dünyayê de Kurda pirtir kes tune. Kurdin hema heqê me tune, nadine me, tiştekî nakine. Dem Parti. Partiya me çünkü. Em partiya xwe heya sonî savunmuş dikin. Em vazgeçmiş nabin. Dem Parti. Başka parti tune. Em Kurdin wekî em nedixwin nabin. Dem Parti başka parti tune. Raya xwe bime partiya kurmanciyê daye. Navê wê jî dikarî bêjî? Dem Parti. Me partiya xwe. Ez bûme ne û me yani 18 saliya xwe da bê partiya armîş ne me. Îna bike navê xwe de. Em ê bidin da, em ê bidin. Tê bidî kê? Em zanin em ê bine kê. Ji me re jî nabêjî? He, nabêjin. Çima nabêjî? Em nabêjin. Em kurmancin, em dine partî. Navê partiyê jî dikarî carek bêjî? No, partî ez nizanim. DHP, DHP. Ez ê bidime DAP, partiya me kurmanca. Ez kurmancim. Em dine partiya kurmanca. Navê wê jî dikarî bêjî? Tabii em dine demê. Dem Partisi. Ben oy xwe bixwe. Hele anam. Biz he? Hepsi bizim partimiz. Ez kurmancı karı Türkçe, Arapça kartar xeberdim. İngilizce zanı? Ha, ez her dili zanım. Tamamen kurmancı. Ez kurmancı ez çavê te xuş kamene. Ez ê bidim partiya xwe. Dem Partisi. Lê ez ê qurbana xwe qîza xuşka xwe me. Em bide HDP Dem Parti. Eslê me çi em bide eslê xwe. Dem Parti. Çima tê bidî Dem Partî? Partiya me. Partiya kurmanca. Her bijî Dem Parti. Ha derdora xwe mêzekê kîjan mesele? Reng olarak. Rengê aha bedew kîjan e? Ew jûre war ne? Ê demê ye. Dem dema me ye. Başka cudatir heye? Imkanata wê nîne. Yek jî eva dîgor e. Dem Partî yanî dilê Kurd e. Yani milê Botanê Cizîre taybetmendî xwe ye, Dîgor taybetmendî xwe ye, Diyarbekir Amed jî taybetmendî xwe ye. Ewan hesik sêkuçê dale. Dilê me ye. Ez ê xwe xwe bida AK Partî, zarê jî bide DHP. Tu çima didî AK Partî? Ez tê de zû da qeytlî me, ez dera bikim no. 75 salî me. Dem Partî. Em kurmanc em ê bin Dem Partî. Em ê îzna Xwedê di gorê qeze mişkin. Ew çi ye? DTP. Dem Partî. Erê. Tê çima bidî Dem Partî? Çima nedinê? Em kurmanc. Em ê bidin HDP. Partiya me ye. Alîkariya me hem masa boy HDP ye, Dem Partiyê ye. Başka jî em bine kê? Dem dem. Partiya me ye. Heqê me savunmuş dike. Em ê wê xwe bidin, em ê bidin Dem Partiyê. Tu yê bidî kîjanî? Em ê bide demê. Dem em dide zimanê xwe. Em yanê bide AK Partiyê. AK Partiyê çi kiriye? AK Partiyê heta noka çi millet ra kirî mesela? Hala dîgor 53 de bûyî ilçe. 70 tam 71 salî ilçe ye. Dîgorê ha mêze dika bax çöplê tu dibîne AK Parti noka yönetim AK Parti destê AK Partiyê de ye. Yönetim AK Parti tu van deraj awan çöpanaj bikişîne yani ane gurûyê ew. Em ê çi can ew ê bide AK Partiyê? Ew ben partiya xwe HDP. Dem Partiyê. Ew em kurmanc em ê ew xwe bifroşin. Kurmancin em ê sojê herin. Wekî dinê zehmet. Aha naj nav. Sıkıntı wekî dinê. Tê bide kîjanî? Ez jî Dem Partiyê. Çünkü de irka xwe me ne irka xwe me irka xwe birfroşin. Partiya me belli ye. Dem. Dem Partî em rabûn ranebin didin Dem Partî. Seba em serkeftin dixwazin. Ra min nika belû nîne. Çima? Heta yani son günê jî belli nabe. Tabii ez rayê xwe Dem Partî. Partiya me gelê me part rayê xwe didim xwe. Wê qeyatî ev îro qey jî dewam ke. Berdewam ke yanî. Ez ê xwe xwe bidim xwe. Ya te kîjan e? Şo ya min kurmanc e ez ê bi kurmanca xwe ya xwe. Navê partiyê Dem Partî. HDP. Dem dem partiya me yê bono yê. Em ê oyê xwe bidin demê. Çunkî partiya me yî, partiya gel e. Dîgor jî yanî qatlîamê wê gelek e, girtiyê wê gelek e. Vê eyê ve em ê bidin demê. Yanî bu da gereklîdir. Ez karinekî tirkî qise kim da? Na. Em ê bi demê em o da rayê xwe jî sürekli didê zaten. Xelkê Dîgorê jî wî alî de hişyar e. Ti piskirikek kiştine. İnşallah yê vê şarederiya casê qayûmê wê ew ê dexe. Bira her kes zanibe Dîgora cardin eslê xwe bizivir. Em ê raya xwe bine dilê xwe. Ya dilê te kîjan e? Ya dilê min hem her kes zane. Li Dîgorê ev re tahmîn neke em bine kîjan partî. Ra kela kurmanca. Tu bidî kîjan partiyê? Ez ê bidim Dem Partiyê. Em jî bidin Dem Partiyê. Dilê me de ye Dem Partî her zaman. Belûsiz cerg. Çima? Bidin yekî. Tê bidî kîjanî? Ya bê bidin yekî. Kîjanî? Bidin yekî. Navê jî navê. Na. Valla şu anda yani parti bir düşüncemiz yok. Herhangi bir parti yani. Kurmancı jî karin xwe me dimêne ku kesî yala fikra me tune yani. Em ê tabii ki bine HDP em ê bine xwe. Dem Partî. Dem Partî. Her bijî. Dem baş. Tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez ê raya xwe bidim xwe. Ya te kîjan e? Dem Partî. Başka kes heye? Ew ê xwe bifiroşin em ji wan nînin. Mêrkê xîreta xwe firot ew ne însan e. Qet tiştek nîne yanî. Nadim, heram e. Tu nadî kesî? Nadim kesî. Ez ê me Dem Partî. Te çima dît Dem Partî? Yo ez kurmanc im, ez ê mecbûr me Dem Partî. Ez ê me xwe. Bellisiz e hala şu an. Çima? Bellisiz. Em ê bide BDP'ê. Demê er. Em ê bide usa dixwaz. Başka digo ew jî bira min re bimîne. Wele min şeş partiyatî qe yeker negot ez te re jî nabêjim. HDP. Dem Partî. Dem Partî. Partiya me ye sew ya. Ya me belû Dem Partisi başka var mı? Partiya me başka em kurmac ne? Em ê bi demê de başka var mı? Deme veriyoruz. Ez ê ra xwe bidim xwe. Ya te kîjan? Ya me dem. Partiya Azadiyê, Partiya Aştiyê, Partiya Gel e. Gelê xwe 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 vi derê ew bike. Yanî em îro bidim şarederiyê hildin, gumana Xwedê em ê hildin jî. Eva kesine 100% e. Ew ka me tune yanî. Tirsa me tune. Em kesî natirsin. Ez ê rayê xwe bi xwe. Zimanê min çi ye? Kurmancî. Ez ê rayê xwe bidim xwe, ez nadim kesî. Tu navê partiyê jî dikarî bêjî? Dem Partî. Tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ez ê bi DEP'ê. Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Ya a me yî. Partiyê din me dixapîn me re îşê nake. Divê em ê riya we çêk ava we bîne her tişt bîn tişt ji piyasiyet tun. Îşê yan dûz din me nas nake. Em ê bidin partiya xwe. Her bijî. Tamam. Ez ê bi Dem Partî. Ê wele demê bidin partiya xwe em ê bi kîjan partî? Partiya te kîjan e? Partiya min ya kurmancî ya çi? Navê wê dikarî bêjî? Navê wê Dem Partisi.